Qurbana takî ji porê serê pêxemberê ometê dikim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê, ey kafirê kafir. Ne hezar, milyon Kurdistan û Kurd bi qurbana pêxemberê Allah Teala. Mûwekî ji pora pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhîssalatu vesselam bê. Ji bo goyê ku li hember min goye dawa Kurd û Kurdistaniyê dikirin, min got milyon, hezar Kurdistan bila fidayê bê. Eger ê pêşberî min Tirk bin dawa Turkistanê bikin ez ê bê milyon Turkistan qurbanî pêxemberê Allah Teala bin. Eger ê ku Erebistan bin, Ereb bin dawa Erebistanê bikin ez ê bê milyon Erebistan qurbanî yek takî ji pora pêxember aleyhîssalatu vesselam bê. Bîr û baweriya me ev e. Lewra di bîr û baweriya me de Xwediyê kaînatê Allah Teala ye, Rabbul Alemîn, Rabbê alemê ye. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Erd jî erda Allah Teala ye. Kaînat û tiştê di kaînatê de. Ê helbet wê fidayî dînê Allah Teala û pêxemberê Allah Teala bin. Welillahî mulku semawatî wel arz. Em di vê baweriyê de ne. Heft tebeqa asîman û heft tebeqa erd. Bi galaksiyê xwe ve, bi stêrkê xwe ve, bi roj û heyvê ve. Bi ins û cinnê xwe ve, bi heywanê xwe ve. Bi hemû tiştê di kaînatê de. Hemû fidayî yek heqîqetek ji heqîqetê Îslamê û pêxemberê Îslamê bin. Em qurban dikin. Lewra mülkê Allah mülkê Allah Teala fidayî dînê Allah Teala bê. Qurbanî dînê Allah Teala bê. Kaînat û tiştê di kaînatê de ji dînê Allah Teala û ji pêxemberê Allah Teala ne bi qîmettir e kî. Dem ji pêxemberê Allah Teala û pêxemberê Îslamê berda. Di baweriya Îslamê de pêxemberê Îslamê dibêje zewala dinyayê yanî ku dinya bi timamî zail bibe herê hilakê siviktir e li cem Allah Teala ji xwîna yek muslimanekî. Yanî xwîna yek muslimanekî bi neheqî birjê li cem Allah Teala girantir e ji hilaka dinyayê û zewala dinyayê. Yek xwîna masûmekî musliman bi qîmettir e ji dinya û tiştê di dinyayê de. Ê hûn çi dikin? Hûn milyona însana hûn fidayî dinyayê dikin. Em dinyayê fidayî însana dikin. Ferqa me wejev ev e ey kafiro.